Siyabend û Xecê, xwîşk û birayên ezîz, em li ser serpêhatiya Siyabend û Xecê berdewam in. Xeleka sisêyê, di vê xelekê de çar beş hene. Siyabend mezin dibe, diya Siyabend dimire, Bobê Siyobend dizewice, Siyobend li ber destê jinbobê ye. Siyobend mezin dibe. Sîbendî mezin dibû delalî, her ew tenê bû delalê malî. Tişta bi vîya ji wî re tanîn, qedr û qîmeta wî tev dizanîn. Êkê wî didanî ser milê xwe, Yê din dişidand li ber dilê xwe. Welhasilî keyfî keyfî wî bû, derd û kul û xem jê gelkê dûr bû. Dewr û zeman li ser bihûrî, wî qet nedidît çi zulm û zorî. Ma qey dibe ev dewam ke holê, yan ranekit felek jê tûlê. Mimkin nebû ku bidomiya ev, êdî dê heyat jê re biba şev. Qet kes neşêtin ji holê rake, ev qanûne tûrpîlê jî nake. Gava ku umir gihişte heştê, dengê felekê êdî nexweş tê. Mirina diya Siyabend. Teqdîr ji ezel dema ku bêtin, wellah sebeba wê gel wê têtin. Yon zik êşe ew we yon jî toye, yon ser êşe ew we yon jî boye, yon sekteê qelbe yon hinove, birq û êşê ew dixit dinove. Wek şêrekî lap hiland ve jûrî, rawest be to bû bête dûrî. Qet nanêre ew li halê jorî, lap lê dixe ew bi cor bi corî. Gava ku ecel we hat bû êkê, ger ew xwe bêxit di qalkê hêkê, bazdan ji wî re qe nabe peyda, ev ya gotinên mela û seyda. Lingek ne li pêş ne yek li paş e, Dê ruh vekişit hemû ji laş e. Dinya ev e her şebîhê xan e, însan jî tê de wekî mêvan e. Her hê têr nebûyî ji av û nanê, dê bar bike ew mirov ji xanê. Ev xan ne hêja ye yek ji ber wê, qelbê yekî ew şikêne ser wê. Lewra ne metakî alî qedr e, heta ku kevit di qelb û sedr e. Piştî mirinê çirêk û dûr tê, gûr yan bi ezab we yan bi nûr tê. Êşek li diya sîbendî der bû, teşbîhê bihê zeîf û zer bû. Dixtûr û hekîm nekir tu feyde, derman qejê re nebûne peyde. Roj pey rojê wê kişand vî terzî, heta ku bibû Şibhê ta û derzî. Paşê melekê mirin bû mêhvan, nav wê bedenê deranî ew can. Xizm û kes û hemcîran û gundî, axa û feqîr, rewan û cindî, şînek ketibû li mêr û jinkan, hin wan digirîn diqêrî hinkan. Piştî ku diya wî kirine rêwî, sîbendê reben ji dê bû sêwî. Ev qanûn e lew divê qebûl kî, xeynî qebûlê nika tu şûl kî. Em yê Xwedê nin dîsa diçin cem, lew romenî nin ji wî jê qet xem. Bobê Siyobend dizewice. Ser vê bûyerê çend sal çûn, Hamid bi kurê xwe ew tenê bûn. Bobê wî dema diçû ji malê, Sîbend perîşan dima daîm di halê. Xelkê bo wî digot, wisa çênabe, lazim tu şiyar bibî ji xwe be. Mala ku mezin be wek vê malê, bêjim bimînit eger bi salê. Wê ew perîşan bibit bi carek, lazim dibe tu bibînî çarek. Rastî heye ew divê bibînî, lazim ji xwe re tu jinkê bînî. Wê hem ji bo te bikit di xizmet, wê hem li lawik binêre şefqet. Hamid jî ji bo xwe kir fikare, xeynî vê bo xwe nedît tu çare. Mecbûr bû qebûl dikir qerare, çû cem Siyabend lê kir nezare. Ew xwest qehirî ji halê wî re kor kir ku li vir jê re biqîre. Paşê ji bo wî jinek we anîn, dawet kirin û li mal de danîn. Navê jinikê ji xwe Sînem bû, daîm ji dilê xwe ew bi xem bû. Çimkî bi xwe re ew delal û jîr bû, lê Hamidî mêrkî kor û pîr bû. Lewra sebeba ku pê re mêr kir, wê her fikira peral û zêr kir. Daxwaz ji bo wê dirov û mal bû, xaya wê ne husn û ne cemal bû. Her tim wê bi çavekî muwaqit nêrîn dikira li halê li xalê Hamid. Her dem dikira dua ku bimre dê xweş bibitin heyat û umre. Wê ew bi xwe qûrtekî qeşeng e yê bejn bilind û hor û çeleng e. Peyda bikit ku pê re bizewce xeynî vê jî wê nebû tu hewce. Paşê dê kurik ji mal deranan wê kef bikiran li xan û malan. Siyabend li ber destê jinbabê ye. Gava ku diya yekê bû jinbab, babê wî hema dibite zirbab. Ev qanûn e her li nav civakê lê hin hene ew ji vê fenakê. Hamid jî ji yek ewan mirovan wî qet nedifikirî şibhê hovan. Şev ta sibehan, sibeh heta şev Fikro wî dewm li ser kurî tev. Şevno hebû xew herom bû jê re. Ew ku ew ku ve çûbû ew jî vê re. Geh geh li sînem dikir wê gozind, da ew li sîbendî mêzeke rind. Carna jî we'z dikir wî jê re, Quran û hedîs sûret bi vê re. Heqê yetîman çiqas giran e, axret heye lew tu vê bizane. Zinhar lê nekî tu zulm û zor e, wê nehêle bi te Rebbê jûr e. Çendîn jê re kir we'z we şîret, tesîr lê nekir nehate xîret. Bavê wî dema di mal de bana, Ew tev digerî wekî ji cana. Hamid ji bo kar diçû erozî wê fend dikirin wekî berozî. Wê qet di dilî nebû rehmet. Karek wê hebû xirab û zehmet. Nan wî nedido ji bilî yê hişke. Ser wî tejî bû sipeh û rişke. Heta wê bido govd gezek ji nanî, 10 car bêsebeb dibir dianî. Rêvin dibû kincê wî di ber de, ev yo nedibû bû jinkê derde. Lêdan ji xwe ew bibû ji rêzê, destûr nedido ji xwe re bilêzê. Ev dûm dikiro heta êvorî, heta ku mêrik dihat ji korî. Gava ku dihat zilam ji çûle, filhal diguhurt evê jî rûle. Pêşwazî dikir wekî minafiq, heçku hemû tişt ji dil muwafiq. Hamid Hesiyo bû halê jinkê, xelqkê gotibûn ji behsê hinkê. Gava tu diçî dikit ew zilm e, gava tu tî bi hilm û kilm e. Ev sin'ete yê jinên xerab in, ew bê rûmet û bê esl û bab in. Lê wî nedizanî ka çi bikira, kûr kûr diketa mital û fikra. Destê ku dibin berî mîsal e, bû êkê vegota ev rewş û hal e. La hewla kişand şidandî dest e, paşê wî sebir ji Rebbî xwest e. Bi vî awayî dîsa em guhayîn dawiya bernameya xwe. Hetanî xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.